Bira ev kase dest pê kir me bir ba we bir ba em her birayê têkîn bê bala vê mişkîle çû serî mala xwe dê ava û spas bê bala vê mişkîle çû em her birayê têkîn û em her yê têkîn û êk qewmîn. Destpêkê em hemî biroyê têkîn, xêrotina kanaloya jî dikîn. Çi farqî no beyna me din ye. Zor xweş biyana ku xwe ye, qewî ye. Di her yek fayde nîhoyî ye. İnşallah zor xweş dê fayde bit. Te çi heye bo cibûnî Zaxo? Xwe bi xewnê xin em her du kurdîn û biroyê têkîn. Em û Zaxo biroyê têkîn. Ferqa Duhok û Zaxo nîne. Em birayê têkin walla. Zaxo jî bir ba da desta biqutîn. Bes Duhokê kaz bir. Ev me sê kaz birin. Ez pîrozbayê yana Duhokê kem û elhemdîllah Rabbil Alemîn tewfîqa me da. Ez ran va tiştekî bêjim. Zaxo û Duhok em birayê têkîn. Bila dilê me men em hemî mazinê têkîn. Bi gavê ez ez biçîkim hûn em aqil heye bes bi gavê xebse bila Zaxo û şerê gotinek em birayê têkîn. Em wekî birê min e. Zay xwe ya fa, zay xwe fayde bide keyfa min jî yet. Çunke ew em hemî birê dikin. Çavê zay xwe maç dikem û bi xwe tirawe. Hîn çawan in baş in. Ez ewlî got dê dest xweşiyê li we kem. Tu ku zax û biran em birê tu yên mezin în. Dilê we ji me nemînî. Çi gav em xisaret bûn an hîn fayde bûn. Em biroyne em di her foyde mîn û dilê me ji êk namînîtin.